Sırf قطابیت جمع بابت کنی دست بکن هر که ناوی درسته داوه که دیار کرده ناوی چوا ناف دبیت دیار کرده ناوی ناف درسته دا دبیت دیار کرده ناوی ناف درسته دا دیار کرده ناوی اوه که دو ناف دیگر لگ دا بهن دو ناف دیگر لگ دا بهن وقتی اف ناف دیگر لگ دادن اف هر دو ناوه پاریکاری امرازه که دانه پال بگ و دهه نگیره دان امراض دانپال هەگەر سۆرانی بێت گرمانجیا خارێدا بیتێن بەس ئیە گرمانجیا مەدا ئەیە ئاە ئێتە یانجی ئێنە هەگەر گوتەتە تاکێ نێر لێبژی ئەیە تاکێ مێ ئایە کو بۆ نێر بیتن یانجی بۆ مێ بیتە ئێتە یانجی ئێنە دوی دەمیدا هەگەر دو ناودەرێک داهاتن ئامرازێکە دانەپال ناوبەرەوان داهات ناوێ دەستپێکێ دیار کردی ناوێ دوێ دیتە دیار کرد بۆ ناوێ دەست پێکێ ئەمتیحانە هات گوتە من ئاوی ڕۆبار زۆر خۆشە دیارکەری بینەدە لە بزانە دیارکەر چ جۆرە کەدا بێژم دێم vێرێدا دوو ناڤەگەرم ئەڤە ئاف ناڤە ڕۆبار ژی ناڤە حتانەکە نەبووە دیارکەر دوو ناڤی دیگەلێک داهاتین مەرجێش خڕا گرنگتر ئەوە کە دیارکەری هەبیتەن ئامرازێکە دانەپاڵ ناوبەرەواندا هەبە vî şêweyê dêm bêjim av navê destpêkê ye dêbêjimê diyar kirî robar ku navê duê ye dibîte çi dibîte diyarker bû navê destpêkê ye ahan ku diyarker vê ristê da çi cûr e hege gote me çi cûr e dibêjim nav e bû nimûne gote min derextî şax berze ka diyarkerî bigerim derex nav e şax jî nav e çi navberê dahatiye امراض دانپال ناوبەرەوان داهاتی vî şêweyê navê destpêkê diyar kirî navê duê dêbîte diyarker bû navê destpêkê dêbîte diyarker bû navê destpêkê an ku heger du nav gelek dahatin navê destpêkê diyar kiriye û navê dîte diyarker bes mercekî amrazeke danepal navberawan her du navan da bihê gundên Kurdistanê gund nav e Kurdistan jî nav e navberate navê destpêkê diyar kirî navê dî dêbîte diyarker bû navê destpêkê vî şêweyê heger du nav gelek dahatin bes amraza danepal navberê dihat navê destpêkê dîte diyar kirî navê dîte diyarker bû navê destpêkê ka dabên cûrê navan me dê jî bêjîn cûrê nava me du navê heye ev navek ev jî navek dibêjim an navê dete me navekê taybet e navekê çawa navekê taybet yan jî navê dete me navekê giştî ye navekê giştî ye navê taybet wekî em bêjin navê mirov e ehmed azad newzad û heta dimayekê navê bajêr e duhok hewlêr navê welat e ev dibêjnevan navê taybet dibêjinê navê taybet navê taybet çawanê ne navê taybet navê takê nasiyar e navê taybet navê takê nasiyar e dihê me navê giştî navê giştî bû nimûne eger ez bêjim duhok navekê taybet ye bes heger ez bêjim bajêr hewlêr jî bajêr e silêmanî bajêr e heta dimayekê her bajêrekê tu li Erdekê bînî dibêjiye bajêr çiya gale jî çiya ye û metin jî çiya ye an ku navekê giştî ye navê giştî navê giştî navê takê nenasiyar e takê nenasiyar e navekên takê nasiyar e navên taybet me çi îşkal gelnînin her demê min navekê taybet dît ehmed mihemed newzad azad duhok hewlê û heta dimayekê dêm bêjim navê takê nasiyar e cîhanê gote min yê çawa ye dibêjim navê takê nasiyar e navê giştî navê giştî navê takê nenasiyar e navên takên nenasiyar e dihêm bêjim têbîniya min dibêjte min em şê navên giştî diyarker û diyarkirî diyarker û diyarkirî ta ku ku û nasiyar û nenasiyar bikin parîkariya nîşane nasiyariyê heger nimûne şax eke pêvekey dibêjî takê nasiyar e heke ekan pêvekey dibêjî kûyê
ناسیاره هگه الیف و نام تنه بوه دبیجی کوی نه ناسیاره کوی نه ناسیاره از هم بره بخو گیره که چکم دبیجه گیره که چکم بو نمونه از دبیجم شاخی ولات چیای کردس چیایت ولاتین شاخی ولات شاخ ناوک هم بیجی چیا ناوک گشتیه اگه ناوک گشتی بد دبیجمه تاکه نه ناسیاره ولات اوجی یه تاکه خود بجنه همی ولات و ولات نه ناسیاره چه نابره داتیه امراض دانا پال اوه بجمه دیار کری اوه بجمه دیار کرد دیم بجم دیار کری ناوگه چاویه تاکه نه ناسیاره با دیار کرد ناوگه چاویه اوجی تاکه ناسیاره امتحان هاد بومن گودم ناوگه نه ناسیار بده دیار کرد که دیار کرد اوه نه ناسیار ایمه چی اشکال زدانینه ناوگه نه ناسیار آنگو ناوگه گشتی بینه چه پیوه نبیدن همه دیم بجم شاخی ولات شاخی ولات زور بر زهر رسته تمام کرد که دیار کرد ولاته ناوگه چایه ناوگه نناسیاره تاکه نناسیاره کادن امتحان گفتم ناوگه تاکه ناسیار کرده دیار کرد تاکه ناسیار که دیار کرد نفسیوه ده بجم شاخ امراض دانا پال ولات سکه امتحان گفتم ناوگه تاکه ناسیار که دیار کرد چه پیوکه؟ اکه پیوکه دبیجی شاخی ولاتکه شاخی ولاتکه گودم ناوکه کوی ناسیار ببته دیار کرد نفسیوه کدامه بخو گیره که چکم شاخ امراض دانا پال ولات ولات کدامه سکمی دیار کرد ناوکه چا بید کوی ناسیار بید آن گوده چه پیوکم ده اکان پیوکم دبیده شاخی ولاته کان ناوکه کو ببیته دیار کرد بس کو بیتن بس کو شاخ ای ولات چه پیوکم الیف و نون پیوکم شاخی ولاتان اوه ما دیار کرد نه ناسیاره من ناسیار کرد اکه پیوکد مکره کوی ناسیار ما اکان پیوکد مکره کوی نه ناسیار ما چه پیوکد الیف و نون ما پیوکد دهم بجم کدا دیار کردی جیوالب که نفسی پنگاوه دهم بجم شاخ ای ولات بجا تمامی arası تو şey ve girip خوب که arası tamam که بس همشیم شلمت گل بیا ناوکنه ناسیار بتا دیار کری بتا دیار کری آنگو چه پیوانه بیتن یه گشتی بتونو چه پیوانه بید او دیار کری منه و دیار کری او چه پیوانینه آنگو دی بجم ناوکه تا که نه ناسیار کاراب که من ناسیار دهم بجم شاخ ای ولات که تا که ناسیار ده چه پیوکه اکه شاخکه ولات گمکوی ناسیار شاخکانی ولات گمکوی نناسیار شاخانی ولات آنکو ویشه ویا ناو تایبت اگر بوده هات ناو تای دیار کرد یه تایبت بیتن ده بجی تای که ناسیاره تایبت اگر ناو که گشتی به چه پیوه نبید تای که نناسیاره اکه تای که ناسیاره اکان کوی ناسیاره الیف و نون پیوه به ده بجی کوی نناسیاره کوی نه ناسیاره همچنین ناو دیار کردی تاکو کو ناسیار و نه ناسیار بکن همچنین ناو دیارگر و دیار کردی تاکو کو نه ناسیار بکن ولی هندک جالا دیو جو ملمه بگنجیدن دیو جو ملمه هان گود گراستی ها بگنجید لکه از بجم دلکانی پیاو مرووی چند دل هنه ایک توشه بجی دلین مرووی نخیر چه ناویدن گر چه ناگوجه گر راستیه ناگونجه باوه چه بجم دلکانی پیاوکان یعنی دلی پیا چونکو دل تنه ایک اندامت لچه ملو بیدا جویده میدا
مرۆڤێکیش دلێکی پەتەر نابێتە. ئەمە هەندێک جۆرە هەگەر هات. کاتەبێن gelek jala jî ev hilbijartina tên. Em şên pitiş navekî bikeyne diyarker. Pitiş navekî bikeyne diyarker. Parîkariya çi? Amrazê danepal. An ku dibêjim. Her demê du navpêk vehatin. Ev e du navpêk vehatin. Bezmanê min amrazê danepal heger î hat em di behsê yêkên êv av Kilmancame jî dame ev jê tên. Navê destpêkê diyar kirî, navê dî dibîte diyarker. Ekser piştî wî navê dî, dîsa te îyeka dîdît û navekê dî hat. Ew jî dibîte çi? Ew jî dibîte diyarker û heta di mayîkê. Hindî ristene hête birîn. Nava amraz, navê destpêkê diyar kiriye, navê dibîte diyarker bo navê destpêkê. Bo nimûne, ez bêjim yasa kanî hikûmetê Herêmî Kurdistan. û tu şê timam key timam ya ristê tu bijî zoran. Yasa nave. Yasa nave. Hikûmet ev jî nave. Çi navberê datiye? Ê. Yasa min çêbûya giştî. Bêjte min diyar kirî, dibêjte min diyar ker. Sehekê piştî hikûmet ekser herêma hatiye. Ew jî çi ye? Ew jî nave. Çi navberê datiye? Ê. Ew jî dibîte diyar ker. Ew jî dibîte diyar ker. Piştî hingê Kurdistan ew jî nave. Çi navberê datiye? Ê. Ew jî dibîte diyar ker. An ku pisyar giştî em şên pitiş navekî bikeyne diyarker? Belê parîkariya amrazê danepal heger hilbijartinan da hat. Em şên pitiş navekî bikeyne diyar kirî. Me diyarker gotmane? Diyar kirî. Dê em şên pitiş navekî bikeyne diyar kirî parîkariya amrazê lêk der. An ku heger rista min hate birîn û carekî du navê dî hatin, an ku yasa dê serûştîn dest pê kete ve. Vî şêweyê. Awî kanî. Le. Awî robar. Ak tele. Dest pê bikem. Av nave. Kanî nave. Çi navberê datiye? Amraz navê destpêkê. Diyar kirî navê dî. Diyar ker. Sehekê piştî hingê çi hatiye? Le hatiye. An ku rista min vêrê hate birîn. Xelas. Çi? Av dîsa nave. Robar ew jî nave. Çi navberê datiye? Amrazê danepal. Dest bi şerûşînî diyar kirî, bi diyar ker. Diyar kirî, bi diyar ker. An ku divêre ev e du pisyarin vî şêweyê em şên pitiş navekî bikeyne diyarker parîkariya amrazê danepal û em şên bikeyne diyarkirî parîkariya amrazê lêkder an jî lêkdanê. Lêkder yan jî lêkdanê. Kada bêm serkê me. Dîsa melvêrê corekê dî hey. Em şên navê diyarker parîkariya hevalnavê nîşan e dest nîşan bikeyin. Em şên navê diyarker parîkariya hevalnavê nîşan e bikeyne çi? Dest nîşan bikeyin. An ku bikeyne navê dest nîşan kirî. Dibêje te hevalnav e hani diya corê vî diyarkerî çi ye? Tu dibêjî navê dest nîşan kiriye. Navê dest nîşan kiriye. Kada bêm navê dest nîşan kirî di çawa çêke? Me hevalnavê nîşaneyê heye. Vekî bêjî em, evî, evê, ew, evan, eman, ewan vî şêweyê. Dihên bêjim. Dê çi lêkem? Em, eman, ew, ewan. Piştî hingê hindek cara e tê hindek cara e nayet. Heger hat başa niha jî me çi îşkal gel vê danîne. Dê navek gel hête. Dê navek gel hête. Her demê em, eman, ew, ewan yan jî Kilmancame de evî, evê, evan te navek gel dît, ev e dibîte hevalnavê, dibîte navê dest nîşan kirî bes mercekî.
Bachelor navek dest pêkî hebit û amrazeke danepal hebit. Me navek hebît û amrazeke danepal. Kirmanciya xwe da î et, kirmanciya me da ê ye, a ye, ê te yan jî ê ne. Vî şêweyî dihête. Evet, ev peyvan ew navê em, eman, ew, evan, evî, ew gel hat ew dibîte diyarker. Dibîte diyarker. Navê destpêkê dibîte diyarkirî. Çi nav berê da? Amrazê danepal. Evadî jî her vî şêweyî. Emtîhanê gote min xanûy em şare. Ciwan in. Ka me diyarkerê bîne derev zana diyarker çi cûr e? Diyarkerê da bînme derev. Dil navekî gerim, dil du nava gerim. Bi çi nav berê de bit? Amrazê danepal. Xanû nav e. Em şare nav e, bes çi de digel? Ema digel. Ew jî nav e. Heta nûke nebûye diyarker. Ve çi nav berê da bêt? Amraz. Ev amraz jî hat. Vî şêweyî navê destpêkê diyarkirî, navê dî dibîte diyarker. Bes çi cûrê diyarkerî ye? Çi digele? Em yadger. Elbêrê dibîte navê dibîte navê dest nîşankirî. Dest nîşankirî. Serê evî çiyayê. Dêhên bêjim nav. Nav. Ev çiyaya hene? Ez çi yadger? Evî yadger. Çi nav berê da hatiye? Ê. Ev dibîte diyarkirî, ev dibîte diyarker. Bes diyarker çi cûr e? Nefsî wê dibêjî navê dest nîşankirî. Navê dest nîşankirî. Anka eger emtîhanê gote deka numuneyekê bombîne bes diyarker nav bîte diyarkerê navî bes navê dest nîşankirî. Navê dest nîşankirî vê têk heval navê nîşan. Heta digel da bîte. Vî şêweyî de çi bêjimê? Dibêjimê navê dest nîşankirî. Ev e nav. Ka da bim serkemê. Diyarker û diyarkirî pêk ve digireyekê dirust ke. Pêk ve digireyeka navî dirust ke. Pêk ve digireyeka navî dirust ke. û hemî erkê navî dê wergirin. Me çend erk hene? Me heft erkêt heyn. Me heft erkêt heyn. Dihên bêjim. Her heft erka bikere, berkare, nîhare, timamkerê beyarî de, cêgirê bikeriye, timamkerê karê netimam e, gel diyarkerê navî. Gel diyarkerê navî. Emtîhanê heger bo te hat bişte te navek bîte diyarkerê navekî û dîsa erkê navî çi biker bit, berkar bit, nîhar bit, timamkerê beyarî de, cêgirê bikerî, timamkerê karê netimam gel diyarkerê navî. Gel diyarkerê navî. Herkî me her jîvana jî di me bixwe yasayek hebe. Dê bixwe yasayekê danîn û da bişên ser karbînên. Wextê de te min destpêk ji bikerî dest pê nakem, ji kî dest pêkem? Ji binî dest pêkem ji diyarkerê navî û heta ez gehme bikerî. Ji diyarkerê navî heta ez gehme bikerî. Bo nimune emtîhanê bo mîna. Gote min nav bîte diyarkerê navî. Destpêkê de çi kem? Destpêkê dihên bixwe girêyekê çêkem. Dê bixwe girêyekê çêkem. Bo nimune ez ê bêjim bixwe girêyekê çêkem. Anko girê bi diyarkerê navî de ez ê bixwe çêkem dê bêjimê pertûkî qutabxane. Pertûkî qutabxane. Tabe. Ge diyarkerê navî. Diyarkerê navî bixwe yasayekê çêkem. Diyarkerê navî dibêjte te ew gireya bixwe çêkirî. Vêberî wê girêyê çi bêt? Navek bêt. Navbera her du da çi bêt? Amrazekê danepal. Amrazekê danepal. Amraz danepal kirmanciya xwe da î ye, kirmanciya me da ê ye, a ye, ê te yan jî ê ne. Da bêm serkemê. Dihên bêjim. Dê bêjim waney pertûkî qutabxane. Xane zûr mifaye.
زول مفایه آبه امتحان بومینا گفتم ارگه گله پرتو که قطاب خانه چیه ما گفتمش بکری دست پناه کنده شو دست بکن دهم بجم دش دیارگر ناوی دست بکم دیارگر ناوی بستم فتل بریکای ناوک هبت بریکاوه ناوک هبید مناوه های وانه پرتوکی قطاب خانه هم بجم ناف چه ناف برده هاتیه ایه هاتی امرازه دانا پا مادم ناو امراز مل بری کدیتن اکثر ده بجمه گیری ها ناویه و ارکوه چیه ارکوه دیارگر ناویه دیارگر ناوی ارکوه دیارگر ناوی آنکو هرکه او گیره داتا گوته در ارکوه گیره چیه در بریکای ناو امراز هبن ده بجیه دیارگر ناوی بما جه گیره بکریم بما جه گیره بکریم جه گیره بکرید بشتمن در گیری های در گیری های بس کار رسته به چه پیوه بیتن وید کار رسته را آنجیره پیوه بیتن توی دمیده اف گیره دویده جه گیره بکری دویده جه گیره بکری اوت کرمانجی خاره دا باد کرمانجی ما دا چیه کرمانجی ما دا هر ده بجم اوه گیره بس دیسا ما دو کار هبن ام دو بجینه دو کار که اب خواه دید چاوکه چاوک زایدن کار هاتن چاوکه هاتن ده کاره که جه چکه اما که دو کار هبن یا اول چه یا اول هاتن بیتن هاتا دیتن هاتا نویسین هاتا کتن هاتا برلن ویجا ویشه وی هر دمی دو کار هبن اول هاتن بتن گلی عده تا ده بیجی جه گیره بکریم بو نمونه دهم بیجم پرتوکی قطاب خانه بین را آن خوین را خوین را امتحان گفتم ارگه گیره پرتوکا قطاب خانه چیه خدا سرکمه دیارگر ناوی منو امراض بری کنین دیارگر ناوی نینه بس کار رسته چه پیوه رایا پیوه مانه مادم را پیوه بد توی دمیده هم راب کاری ودید ریب کاری ودید دست پیکده چه بجمه ده بجمه ارکه وی گیره چیه گرکه وی جه گیره بکریه ارکه وی جه گیره بکریه اوه جه گیره بکری کادا به من تمام کرده کار نه تمام کرده کار نه تمام بشتمه ده گیره ده تا گیره اکسر گیره و اکسر پوی گیره و اف گیره همه بخود چه گیری اکسر پوی گیره و بو دبیت یانجی ده بیت آنجی ده بیت اگر پیوبان ارکه ودی بیته تمام کرده کار نه تمام ده بیته چه؟ ده بیته تمام کرده کار نه تمام چوا دهم بیجم اما پر توکی قطا خانه بو کادا امتحان گفتمن هرکه گیره پرتوکی قطاب خانه چیه دهم بجم دیارگر ناوی منو امراض بری کنینن ایوه که چو جه گیره بکردی کار من را پیونین اصل کار دانینه کاره به کاره که نه تمامه جه گیره بکردی جینینه تمام کرده کار نه تمام کرده کار نه تمام کرده کار نه تمام بشتمن او گیره بوده دست نشان کری اکثر پشتی و بوده بیت ها ده بیجی کار تمام کرده کار نه تمام کرده کار نه تمامه ده بیجم نهاد نهادی دست بکم گمه نهاد تمام کرده کار نه تمام بگود گیره دای نه سعی که مگود گیره اکثر پشتیوه بزا بجوره بجم گیره بز دو ماهی کان کار ورسته چه بیتن بو دبیت آنجی ده بیت آنجی ده بیت بیتن دوی دمیده ارکه و گیره ده بیته چه ده بیته نهاد چاوا دهم بجم پرتوکی قطاب خانه جوانه
آنجوان بو جوانه آنجوان بو چی اشکال مدگل بدانینه erke gire partoki qutabxona çiye ki hani bu mîna erke vegire çiye disekeme berî ve min ava amrasîn ya ke çû kare rastêrê û rapêvenînin ya duê jî çû bes karê wê kareke ne timam e bûye mane karê wê kareke ne timam e heke kare rastê kareke ne timam be divê du erka çêm jê derbixin an dê bîte timam kelê karê ne timam an jî dê bîte nîhal heger ekser bû piştî wê gire bide dest nîşan kirî dê bîjî timam kelê karê ne timam belê heger tiştekê dî pê ve hat û şinîka bû hat tu demî de dibêjme çi ye dibêjmî nîha serkê bûya hatî bîmena ve çi ye ev e nîhat e nîhat e timam kelê beyarî de timam kelê beyarî de dîsa bişte min dê girê de te te girê dê de te te bez berî girê çi bihêtin amrazê peywendî amraz peywendî amrazê peywendî amraz peywendî çi ye amrazê peywendî dibêjim li e leye beye ji e bûye ji bûye û heta zimayekî amrazê peywendî her demê min amrazeke peywendî li berî kedî dibêjimî timamkerê beyarî de yê rastê ye timamkerê beyarî de dirist e dibêjim babeteke teke le pertûkî le pertûkî qutabxane derhêna babeteke li pertûkî babeteke li pertûkî qutabxane derhêne em tîhanê gotin pertûkî qutabxane erkê wê çi ye diyarkerê navî me çi nav me navê hey bes me amraz pêvenî ne timamkerê karê netimam kare rastê jî ne karê netimam e cêgirê bigerê rewra jî karîvenî ne nîhat mane her karê netimam nîne nîhat jî nîne ka de bê me timamkerê beyarî de bişte min çil berîkê ye leyal berîkê leyal berîkê wî demî de dihên bijim madem lel berîkê ye ez ê bêjim erkê wê dî bide timamkerê beyarî de yê karê netimam yê karê netimam bê me berkarî berkar bişte min karî naket dêv berkarî kevî te an ku dibîte berseva pisyara çi çi zayden kar tu demî de dibîte çi dibîte berkar dibîte berkar û heger girêyek date ew ê girêyê cenavekê li ka pê ve hebîtin ekser li çi bêjim dibêjim berkar e bû nimune gotin min pertûkî qutabxanekem hêna hêna min îna nesîna min îna mena berkar bi diristî de hebite dê bêjî pertûkî qutabxanekem îna çi îna ye pertûkî qutabxaneke tu demî de erkê wê dî bîte çi erkê wê dê bêjî berkar e bi kerê rastê bi kerê rastê karekî diket bi kerê rastê dê karekî ketin em dişîna pertûkî qutabxane dişkê mamostayê qutabxane û dî bîte berseva pisyara kî yan jî kê dêj karî key her demê cawabaya bide derket dibêjî bi kerê rastê ye bû nimune dê bêjim mamostay qutabxane hat pisyareke ji bike erkê girêya mamostay qutabxane çi ye berî karên ava amraz nînin rewra jî bi karî venînin timamkerê karê netimam ne karê netimam e em ku timamkerê karê netimam nîhat jî nîne çi amraz peywendî li berîkê nînin an bikare an berkar e hat karê têne par e hema berkar tê de nîne tu demî de dibêjimê kî hat dibêjî mamostayê qutabxane tu demî de erkê wê dî bîte çi erkê wê dê bîte bi kerê rastê erkê wê dê bîte bi kerê rastê ev e babetê erkê navî wek diyarkerê navî nav wekî diyarkerê navî